Rojava xêr, gelek xûşberî me dela, xûşberî me hêja. Em dîsa dixwazin bidin eyankirinê kê ku alîkarî daye buna mala êziya li Ermenistanê gundê xwe re dixwaze. Xûşberî me dela, xûşberî me hêja. Alîkarî daye Nisret Çete êziyê Tûrkiyeyê xaxajî Ezdiki halas haskeriye millete xa. Ali Toru Amerik Ezdiye Türkiye Xabatkari Mala Ezdiye La Almanya Şeyh Ahmet Şeyh Ahmet ji haskeriye Ezdi khaneye emekli ji gelek heye bona millete me hadesata virabe Armeni Aziz le Fransiyay Elvis Koha Rumine le Fransiyay Dmine Valerike Kolos Kolos de Efo le Fransiyay Arsene Memo le Bajare Yerevani İslami Serjik le Valate Rusiyay U Asaji Davatekida bajarê Fransiyayê, bajarê Nansiyayê dawetek çêbû, daweta êzdiya bû li vir jî miletê me dîsa alîkarî da tûrkirinê, ew alîkarî jî meşan de gundê xwe re dixwaze ji bo mala êzdiya. Gelek xûşberî me hêja, em saet qewteke bajî temamiya gundê xwe re dixwaze cemeta gund re dixwazin, wekî îro hew re bûne tibaq û alîkarî. Evi mala izdiya çe dikin, beş dadı bin. Hem saat kaldık ya başı Tengiz Radgaz'dan, Tengiz'i usub nakagay günde korudu gazeye. İlo gelek ji alikariye vi heye ji boyu vi mali. Bira xade emeke tükesi deyaneke. Hem zav razine, cümata meydalar xuş birime heja. Belki roja avlinda hatta roja ilo. Ev millet emeke ki alikari de mala izdiya boyu ava kirini. Bila xade rızkı tamamı begine. Em zav zav hırme tava, usiyana tava razine. Ez de sadece zav razı bu nahtırma cümata ezdihana meye Türkiye kijanj ve icare çün ber ziyareti ziyareti bun u alikari dani mala ezdiya lagun de korup gazi. Saha tava xaş biminin xaşı da xoş berime delal demek edini ez de disa peşberi verdim.